دوار برهمین سرامیکی ده مزنترین پیشنگاه ترکیه و جهانی جد دویمین مزنترین پیشنگاه برهمین لینانگه سرشوک و سرامیکی یا نافدولتی یونسرا لسیانار اکسپوی لسر قاده که کوج 80,000 متر دو جاری پکته و نیزی 30,000 جه بیانی به بشتری زیدتری 100,000 کسی لباجار استانبول چوسری. ده پیشنگه ده کمپانی و مارکه نافدارین سرامیکی و برهمین بجورین آواسازی و تکیدار راد گینن کو او حول دن گشته بو حولی رجی بدن دست بکرن بو و برهنانه. Porselen seramikten yapılmış cephe sistemleri uzun ömürlü olmasının yanında Ev pergala ku bo parastina bergê derve yê avahiyan ku ji porselen û seramîkê hatiye çêkirin, ji bo îzolasyona serma û germahiyê gelekî karîger e. Ji ber vê taybetmendiya xwe, li bajarên wekî Hewlêrê ku havînan pileya germahiyê gelekî zêde dibe, nava avahiyan ji vê germahiyê diparêze û bi heman awayî zivistanan jî ji sermaya zêde diparêze. Ev pergal tam li kirasê bajêr yê Hewlêrê tê û bo sexberiya enerjiyê jî dereceyek e. görünümlü, daha homojen. Welatên wekî Amerîka, Kanada, Almanya, İtalya, İspanya, Britanya, Afrika Bakur, Hindistan û Rusya jî di navê de bi giştî beşdarên ku ji 130 welatan hatibûn eleqeyeke mezin nîşanî pêşengeha bi navê Unisera 2022 diyan dan. Hin rêveberên kompanyên berhemên serşokê jî digel peywendiyên heyî dixwazin bazara xwe ya li Hewlêrê zêdetir û firehtir bikin. İhtisas fuarını da Erbil'den, Kuzey Irak'tan. Ev 5 salên em beşdarî wî pêşangehê dibin. Ji Hewlêrê û Iraqê jî gelek mêvanên me tên pêşangehê. Di serî de Hewlêr yanî Herêma Kurdistanê û hin deverên Iraqê hewl didin, di vî warî de zêdetir bi pêş bikevin. Em jî bi projeyên mezin bi Hewlêrê re kar dikin û jê serbilindin. Armanc dikin ku xizmeta xwe berfirehtir bikin li wan herêman. Özellikle projelerde Bi vê pêşengeha ku berhemên sezona nû ya serşok, zemîn û dîwaran, teknolojiya nexşên seramîkan, berhemên lênangehê, dekorasyon û nixumandina bergê derveyê avahiyan bo kiryarên girîngên cîhanê tê pêşandan, tê armançkirin ku duwarê bazirganiyê de biriya dîtinên business to business ên dualî peymanên nû bêne girêdan. Gelek marka û kompanyên navdarên beşdarî pêşangehê bûne, fokla xwe dana ser Hewlêrê û bo ku karibin peywendiyên nû saz bikin û ve berhênanê bikin, daxwaza durustkirina astengên yasayî dikin. Azat Altun, Kurdistan 24, İstanbul.